Termên çar ji qurbaniyên deryayê Îce gihiştine xala sinûriya Îbrahîm Xelîlo. Ji layê kes û karên wan ve bi girî ve hatine pêşewazîkirin. Paşan êk ji wan hate rewanekirin bo Duhokê û êk jî bo gundê Dêmka li nahiya Batîfa û her duyên din jî ku kur û bab bîn rewaneyî gundê Deşmirê li Zaxo hate kirin. Xwînkarên xwendingeha Deşmîrê bi girî ve pêşewaziya hevalê xwe yên xwendinê dikin û kes û kar jî bi xemeka mezin ve hembêza cenazên xwe ji têviyên xwe dikin ku di êk dem de şeş kes ji dest dayne. Karesata bi serê me hatî me nevêt bi serê çi kesê bêt. Daxwaziya me ji vî miletî ew e hêdî berê xwe nedine vê behrê û berê xwe bidine vê vê avê. Ev karesata bi serê me hatî îşila bi serê çi kesê neyê. Me duyê hatîn dîtinê heta vê gavê çarê di mayîne di bin avê de. Ew cenazê dî jî her yê di me ne her xizmê di me ne. Mirovên me ne xwîna me ne. Em hemî şikla em harîkar in. Hîviya me ji hikûmetê ew e, daxwaziya me ji hikûmetê ew e. Hemî bêne ser xet harîkariya me bikin va va terma bo me derbixin. Îsa ji bo jiyaneka xweşguzerane û paşerojeka geş bo zarokên xwe qesta derve dikitin. Lê li cihê jiyana xweşguzerane jiyana xwe û zarokên xwe ji dest didin û ji xêzaneka hevkesî bi tenê hevjîna wî jê rizgar dibitin. Şiwana heşt cenaze dîtin, du du zalamê min û kurê min bî, çar biçîkên min hin dane û ji malbatek dîjik heft hin dane, şeş zarok in û jinkek e. Û ya Efxanî jî zelamê wê û kiça wan e. Bila çi kes wekî me li xwe nekitin. Rast e dibêjin rêka xweş e û tu dê çî dî silametê zivirî bes mirin e. Rêka mirinî din ber mirovî. Dibêjin ava biçîk e, behra piçek e. Me nizaniye ew zira ave ye û hemî ber çavê min xeniqîn û mirin. Zelamê min û kurê min yanî ew şeva baxîre qulipî ji heta roja dî çarê jî zelamê min li gel min bî. Bes kurê min hema her wî şevê temam bî. Dest me de bî. Me neberda. Me guhêj sax e, em naberdin. 28 saeta tu may behrê de kî gehişte we? Kes negihişt me. Xwe êk ji hema min hin dît ez ê ber lêva avê me. Ez çûm min hewara xwe gihan qereqolê. Hema dest xwe de wan ji harîkariya me kirin û hatin yanî ela esas li hewarê hatin. Çi terim nedîtin. Bî roja dî şinî hest cinaze dîtin. Ez çûm ser wan êkê zelamê min û kurê min bî. Bû min nexweştirîn tişt bî jiyana min de. Kesûkarên qurbaniyan spasiya Federasyona Penaberan dikin ku xwe li înana cenazên wan kiriye xudan û daxwaz ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ku hevkar bi digel wan de bo vegirandina yazdehên din ku tanûke di nava îce de mayne. Destxweşiyê li Federasyona Penaberan dikin. Bi rastî her li çirkêt êkê de ku serhêlê bîn ku ku bê ku em agedariya wan jî bikin bo yekê ku bişên cenazeyê wan bibînin û bişên cenazeyê wan veguhêzine nav kes û karê wan de. 11 nefer yên mayîne di binê behrê de. Ricayê ji hikmetê dikeyin harîkariyê bikin gel hikmeta Tirka belkî wan termê dî bîne derê. 11 zarok û jinekê di mayîne belemê de li binê avê de. Li rîdana deryayê Îce de 15 kesên Kurd jiyana xwe ji dest dan ku bi tenê termê çar ji wan hatine dîtin û yên din jî hişta di nava deryayê Îce de mayîne û kes û karên wan jî çav li înana cenazên wan e. Re'et Omer, Kurdsat News, Zaxo.